Ez ê îro çîrokek çîvanokekê ji we re bêjim. Bêjin cotkarîk hebû a bi zimanê heywana fêhm kir. Zanîbû bi heywana re biştexile. Wê ca cotê wî li ber pala nizarkî bû û rêvîkî jî li pêxê herdê wî li seda herdê wî de qulik xwe çê kiribû qey wek berşeqavkê bû wek şikeftkê bû bê çi bû rêvîkî cihê xwe di wir çê kiribû rêvîkî nêr û yek mê. Îca bê navê rêviyê nêr piftî bû û ya mê jî rindê bû. Em ê wilo bi nav bikin. Goca cotkarî zanîbû her do rêvî li wir in ku parîk nanî ji ber bimaya ji mal carna xwarina zêde bi xwe re bir a danî ber devê qula wan. A ku payîza zistana guneha birçî mînin ta ew jî kê rizqê xwe jê bixwin. Û ku wê cotê xwe bikira haletê xwe û feraxê ku giran bûna nikarî wa cayek di xwe vegerînê li mal al pêxê hêrt kirin ber starkê ji wan û heka nav çavê devîkê bû heka ber latkê bû. Wê êvarê bata mal û sibhê biço car di cotê xwe. Îcabê qarîşa halet hebû. Ez bawerim vî zemanê jî kê wexta ku cot hespkê tenê re heywanek tenê bikin qarîşkê avêjin vî rexî û vî rexî nîr û destê cotkarî da û hêdî wê heywanê pê Tedî bi we bin û tînin. Karê bêje wek dîreksiyonê wê ya. Hêca ev haletê wî vebû. Got çima rêvî jî kê piftiyê gewr çima rojkê narê û wê qarîşê ji wî haletî venakê û nabênin nakê qula xwe. Cotkarê roja di şeveqê tê ser cotê xwe rê rajê haletê xwe qarîşa wî napêve. Îpa vêca bê qarîşî kê sewal biya wî nake heywana ber cot biya wî nake nikarê cotê xwe bike. Wada gerha kir û nekir çare nedî tiştek. Qarîş şopa qarîşa xwe rast nekir. Fêm kir ku Xwedê hebê nebê ji destê va rêviya gihayê. Ku hat mal devê dêrî rûnişt û ser xwe ponijî hizinî da aqilê xwe ku male vê heywanin û dilê xwe dibêje vê heywanin Xwedê min tehde li we nekir û min zanîbû ûn li wir in min a xwarin jî ji wer tanî. Bi serqenciya min de we ev xerabiya ha min kir û ne sûc û ne sebeb. Û qarîşa û nika ne bixwin û nika ne hîşkî xwe pê bikin we ji necisî ji mekruhî ev qarîşa min bir. Heja ku kerkî wî hebû, kerkê wî reşî qutik hebû. Ku mihla wî jî li xwediyê wî ya dî xwediyê wî destê xwe dana ber rûyê xwe bi ser xwe diponijê û ber pê qedimî got camêr çima tî hal û hizinlî tî bêkêfî hewalik te ya çi bela te ya ê got heywanê Xwedê ma çi hewala min a Hal û meselê min û di rêviya ev in, wî çûna qarîşa co haletê min ya cot birina û ez ê hiştima heyîrî, ez nizam ez ê çilo cotê xwe bikim. Ku kerê wî gotiye got got tiştê ji te bixwazim tu bidê min ez ê herim qarîşa te niha niha bînim. Ku xwediyê kenî got ku tê çilo herê qarîşe ji rêviya bistînê û bînê mana rêvîna xwediyê fi'l û finasana tap û rîpana fi'loyna tê çilo wan bixapînê û qarîşe ji wan bistînê tu kerkî ya û got te tij ya hema tiştê goşte bixwazim tu bid min û ya di hîşê min e. Got ma tu çî xwazê? Got du helbce bidime. Helbkê niha bidime pêşin û ya dijî kê heka min qarîşa te anî piştî ku min qarîş anî hêdî tê helba dijî bidê min. Ku xwediyê wî bi xwe şêwirî got mala ve du helbce gelik in. Lê talî jî ev ker kerê min a, heywanê min a şixulê xwe pê kim hema bi tokil xwedê ez ê bidimê. Neynê jî kê dîzê xisara min zêde nabe wê êmê û ber êmê wî bin. Rabû helbik cey wî berda ber û ava avin xweş jî danî ber û û kerê reşê qut ket ser xwar û xwar û xwar heta ûr lê nepixî lê bû wek kerik. Bavêca malûma cey qewata û heywan pê nepixî. Helayî heşa tu tîrikê bikê qûnê û tu binepixînî. Ku kerê gewr ta rê çû. Ku xwediyê wî xwe ber xwe kenî ku xwedê ker çû ez bê wê wî jî hîlakê fiil nat wî jî bikin ew jî kîsî min çû. De ka ez biheşînim bê ma wê çilo çêbe. Ku kerê reşik jî kê çû hêdîka per nêzîkî ber devê qula wan hê şeveqê zû. Hê xweşik nebûya rohnik û xwe li meydankê ji wan dirêj kir û her çar lingê xwe ber xwe berdan û lingê wî hingî nepixî bû ku ling di dijê man li hewa û herdokê dil herdê man û ker xwe li wê dê mirand. Rih ji xwe bir. Ku piftî jî sibî şeveqê derket devê qula xwe wê biheşînê bê ma ka hewa çilo na, bê ma çi heya çi nina. Ku derketina derket hal û heşînê êş ev çi dana xwe ya kerkî vaya ji wîqa welatî ji wîqa çiyayê hatî devê qula wan dimirî. Ku hat fişk fişka wî li dora kêr çû hat lê fitilî wew kir bêhn kir ku kêr xwe nelebitand xwe mirand. Ku rêvî lapkê xwe danê weka tibê wek tepiska lê da heyba mala vê kêr xwe mirand rih ji xwe bir. Goş eşqa hew zanîbû çilo bike rêviyê gor berepaş vegeriha gowa zemê wa zemê navê ya mê bi zemê bû ney şaş bûm go zemê bû belkî min şaş gotibû. Go zemê go çiya piftî Go zemê wer darî dana Xwedê dayiya me rê kerkî qasî ew kî vê têra me vê qazistana me haya heta me biharî kevin em ê jê têr bixwin. Wî hatî devê qula me dimirî. Tu ji dil bêjê ku wela. Zemê jî hat li dora kêr çû hat pêhn kir ew ê jî qayîliya xwe jê kir ku wela rasta wî mirî. Vê cem çilo bikin go piftî go zemê go ho go tikan bê ma min nakişînin nakin hindirwê qula xwe hê rêvî û heywanê din çiyê pê nehisana go pê bihisin nahêlin lîçik bigihê ma ka bê ma min sihê nabin nakin hindir û hêdiyê mê bikevin ser geldê wê mê vê zistana xwe pê biqedînin. Êmê me îsal e. Go zemê go behnayî girana mê çilo bibin. Ha go ez kilê çavê te ma go ma ew qarîşa go me aniya ma min çi raniya ana min rojik halo raniya. Ka her wê qarîşê ji min rûrî. Go zemê bazî qolê qarîş anî go vêca go rêviyê nêr Piftî pişta xwe daya kêr, ku divê ca zemê tu di bin zikê min û di bin zikê kêrê ribîna û qarîşê heta ji tevê bijtî. Du fitla sê fitla li me bizîvirî û serê wê serê qarîşê bi hev girê dû qenc bijdî. Gozemê jî ke qarîş li her doka pêça û di bin zikê kêr de qenc şidand. Û girê kitêbê ber halo bê lê girê da û asê kir. Go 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 rêvî go dezemê tu bi xwe bid rexê di û ez ê bikişînim û tu dehf ke. Go piftî wextê go piftiyê gewr lingê xwe halo xwe. Ew kir ku kêr vek yanî biqulbê ser bi lingê xwe, napkê xwe got devê cezemê te jî dehf ket ta êdî ez bikişînim. Got kêr got fir û got hih ji newla xwe dirabû. Ha zemê ha zemê got ker kêr ez birim. Got zemê bakiriyê got piftî ha piftî bê ma çara ke ji xwe nake got keçê zemê kêr ez ker hilat ez hew karmê. Got piftî ling bid lat. Got keçê zemê ma tu nabîne kerê reşikî qutik hilat. Got piftî ling bid devî. Got keçê ma tu nabîne kerê reşikî qutik revî. Û got kêr dazî tirka. Û dîrek berê xwe da mal. Got xwediyê kêrî li devê dêriya çavnêriya got dî tiştkî reşî ji wêv hat hêj dûr va dî got got nake kerê min bê wî vegerha wî hat nêzîk bû got tiştkî li ser pişta wî ev çi ev çi ya nê çiqa nêzîk bû got got ne û rêviyê quleya hewî xwe raniya. Hat, hat, hatik heqeten wî rêvî li pişta xwe girêdayî û tevlo qarîşa wî wî alî. Hay la çavê serê min î. Ew cê min dayî te heft cara li te fihil bin Rebî. Nosî cana rihê te bê Rebî bah te ev qenciya ha bi min kiriye ma ez ê çilo efwa wê li te vegerînim. Ku hat li ber sekinî Guha devêca kerem kam qarî jî ji te re anî û min dizê te jî anî. Got êdîka xwediyê kêr rêvî destê xwe avêt stukura rêvî. Got rêviyo rêviyo tu kêrî qencî û merîfetê nayê. Qencî û merîfet ji te re nabin. Min qedr û qîmet da te. Min hiştî tu li pêxê herdê bi qula xwe çêkî. Û xwarin û tiştê ku zêdeyî min bûna min da tanîn devê qula te min got ta tu birçî nemînê gunhê te nekeve stoyê min. Te bi ser wê qeqinciya min de tu çûyî te qarîşa min bir û te ez hiştim halo heyîrî û cotê min bi ma nekirî. Wê dîka got deka wê ca pêşî kurkê xwe ji xwe bike. Û hêdî her. Ku ket lajê wî çermkê wî serd anî û berda. Ku hêca zemê jî li devê qulê mexel bûya û bi ser xwe dihizinê. Va gelo piftî bi ku çû, saxa y miriya. Ku piftî jî kê bi halê xerab û xwî bi dilopê xwînê jê diwerivin û hat. Got zemê dî yekî hat lê naşibhê ê wê. Rêviyê zilamê wê gewra û yekî tê sohra. Di neş xwîne sohr bûbû. Kova kirê wa kurk soro. Kurok te kurgewrê min nediya lo kurgewrê min yek kerê reşî qut. Ke wî kurgewrê min biriya ma te nedî. Ê got ba zemê zemê hek ez hatim. Ez ji vî halî xelas bû. Beriya te êdî destê min de bê. Ku hat nêzîk bû kuro ne tu yî ev te piftî got a. Çi bi te hat ev çi halê got behs meke her me. Got tiştê Xwedê anî serê min nayîne serê ti kesî. Ku hal û meselê kêr ev bû, kêr bertîl xwaribû û ji bedêla xwediyê xwe ve hatibû ser wê qarîşê ew qarîş ji me stand û ev hecê ve ha anîn serê me. Vêca keç ku gal devê deriyê me bimirin, çêlek bimirin, golik bimirin, ker bimirin, Bizin bimirin, mih bimirin, emanet û qeyamet tewqan nedê. Wê dîsê hinê hal û te jî bikin, ev tiştê ku hat serê min besî me ye û tu carek di tobe bike tu tewqey tiştkî kesî nedê. Û çîroka min li vê dê xelas û serê we ji mir sax.